الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan ayetê Xwedê Tealan di Quranê de. Dilê eşq pê nerm bibin. Ayetê wextê em qalê dikin, hedîsan qalê dikin. Mewqifê rê qiyametê ew hesêb, ew ser qebrê ku şûrê dikin pê va dilê me yê eşq tişkî nerm bibe. Pê xwe hazir ke ji axireta xwe re, xwe hazir ke ji qebrê xwe re. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Elhâkumut-tekâthuru hattâ zurtumul meqâbir. Kella sewfe te'lemûn thumme kella sewfe te'lemûn. Xwedê Teala di vê ayetê dibêje, Hûn derdî dinê de ketin, derdî peran de ketin, hûn derdî îş de ketin, derdî şixul de ketin we axireta xwe ji xwe bîr kir heta ku hûn gihîştine qebrê hîcarê fayde nake veger jî nema. Hûn di qebrê de zanibine ino ahane ji we re faîde dike, nehfê li we dike, emelê salih e. Na mehê rûcî de ne pir însan xeman naxwe. Rûcîya xwe dixwe ye û haca axireta xwe tune. Xwe hazir nake ji wê rê re ew riya te û ji xwe bîr kirî. Ew naxwaze pê de bifikire ew nê balê xwe. Însano tu kura darî? Însano heta kiça ket xefletê da bî? Qe nê balê te ino axret hê û hesab hêye? Ti rûcî nagrî nimî nakî. Hace axreta xwe tineyî, hace wê qebrê tineyî gelê misilmanan. Qebr, Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Min tiştek ma raeytu menzeran îlla wel qebru efza'u min, yanî çiqas Xwedê Teala tiştne ravane min kirin. Cinnet û cehenime, mewqif ne, kar ne, îş ne pir ravane min kirin, bes ti bînî qebrê çetin tine gelê misilmanan. Ti bînî qebrê çetin tine gelê misilmanan ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Qebr ew di wir de bêlî dike yan cinnet û yan cehenim e. Di qebrê de bêlî dike yan baxçakî ji baxçan e yan korteke ji êr e gelê misilmanan. Heger te rindî dî şukrê xwe bike ji Xwedê Teala ino ti filitey ji arê cehenimê. Heger te xerabî dî loma li kesî meke loma li nefsê xwe eno te ji xwe re çêkir. Çêkir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir û gelê misilmanan. Heta pêxemberê me eleyhî selatu weselam pêxemberê ummetê Muhammed eleyhî selatu weselam ku wextê yek vedişartin li ser qebrê disekinan digîra ku hêsrê çavê xwe li erdê ketin Herrî erdê pê ra şil bûn û ya ixwanî li mîslî hada feaîddû, got birê min rûke binî vê ra xwe hazir kin. Em darine ser qebran derzekê jî nagirin. Em darin miriyan destî xwe vedişêrin derzekê jî nagirin. Bi xwe nahisin, hişyar nabin, xwe ji Rebbî xwe ra çê nakin, îbadetê jî ra nakin. Heta kîça em ket xefletê de gelê misilmanan. Însanî mu'min dikeve qebrî xwe qebrî xwe fere dibe Xwedê Teala me ji wan bike. Î kafir î îbadet nekirî rûcî nekirî taet nekirî pasê xwe di hev re derbas dibe Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje gelê misilman. Elî bin Ebî Talib dibêje, Ya men bi dunyahu iştexel we xerrehu tûlul emel el mewtu ye'tî bexteten wel qebru sendûqul emel Ya ê hanî dinyayê xwe da şixulayî, haca axireta xwe tineyî, qebir ew mirin nişkêv da tê, qebra te jî sandiqa emelê tê. Em xwe ji qebrê re hazir kin gelê misilmanan. Ew qebra bane me dike gelê misilman, tirbê me bane me dike. Dibê tu niha bi milet re dimeşê bi cimat û milet. Siba tê tenê di hindirî mikevê kes li cem te tune. Hîro ya bne Adem tu dikenî, dixwî, vedixwî tu haca axireta xwe tune yî. Tu siba bet zizikî mikevî ez e rabane te kim. Tîr û heramî dixwî, rûcî nagrî, nimî nakî, malî xelkê dixwî. Ti bes ketî zikî min tî zanibî cezayê xwe çi ye bne Adem. Ya bne Adem, te radikin û dibin cum'at, bavê te, birê te, xwişka te, gî bi te re radibin, tabûtê te radikin dibin, te di qebrê kin, we bêje. Rece'û we terakûk, vegeriyan, te kirine qebrê te tenê hîştin. Kes bi te ra nema xeyrî emela tê salih. Gelê misilmanan kes nikanê faydê li însên bikê. Kes nikanê nehfê li îsên bikê. Kes nikanê te xelas kê. Tiştek te xelas nakê bînî emel salih. Rindiya te. Rûciya te, nimiya te, Qur'ana te, va îbadetan te xelas dike gelê misilmanan. Wextî însan dikeve qebrê mal û zarî vedigerin emelê tê salih bi te re dimîne terbê te da gelê misilman. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam digot, Steîzû bîllahî min ezabîl qebr heta nimiyê xwe da tîza digot, Allahûmme înnî eûzû bike min ezabîl qebr digot ya Rabbî tu ezabê qebrê dûre mexî. Tu ji me jî sitar bikî ya Pêxemberê ummetê eleyhî selatu weselam. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Dibê qebr tirb tê hevde. Got eger kes jî biflitiya wê Se'd bin Mu'az jî biflitiya. Se'd bin Mu'az ewî ku wextê mir erşê Xwedê Teala leqiya. Se'd bin Mu'az 70,000 melaîke cinazî wî de hazir bûn. Se'd bin Mu'az û em jî bi di rik'et nimî qotî xwe li erdê dixin, nimiyake ecele, rûciyake werk, xêreke werk, zike tune, sedeqe tune, îbadet durbe tune, em dixwazin biflitin. Kes naflitê illa bi emelê sadiq, bi niyetê safî ji Xwedê Teala re. Ino te çi emel kir sebî rizabûnê Xwedê Teala bê. Îbadetê bike, ji Rebbî xwe bixwaz û dûm bêje bî Ya Rebbî tu ezabê qebrê dûre mixî. Bî Ya Rebbî tu ji min qebûl bikî îbadeta min, taeta min, rûciya min, nimiya min. Çi îbadet te kir bî Ya Rebbî tu ji min qebûl bikî. Te çi îbadet kirbî ya Rabbî tu ji min qebûl bikî. Lenno Xwedê Teala wê ji te qebûl nekê emelê te sifrê dikeve gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me neke ji însanê xafil bike bike însanê ku hişar ku ayetekê dibîsê hedîsekê dibê hişar dibê li ser wê Qur'ana Xwedê Teala û hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşê. Li ser wê Qur'ana Xwedê Teala û hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşê.